Amade ne Garîp Ay li gel min e. Mamoste tu xêr hatî. Ser çavan re hatî. Tu çawa yî tu baş î? Baş im sim jî baş in înşallah. Mala te ava. Yani başiya me ji ber ku em her tim bi hevdu re ji diaxivin. Erê wala. Ca vê gotinê tu çawa yî baş î filan bêvan ji me re ew çê dere. Erê çê gok henekî ya. Ev hêjayê min niha bi hêviya Xwedê em ê hunereke xweş em ê ew kin. Min ji temaşevanan re got, min got yanî êndê gul û gul ew çîçeka vana ji bîra kin ji di ebrûyê de. Ji ber ku Garîp Ay sektora ebrûyê de ya jî em bêjin hunera ebrûyê de dinyayeke dinê te vekiriye. Estağfurullah. Yanî heta ji tiştekî ji min hatî min tiştekî lê fikir ema ez ji te re bêjim tiştê ez çêdikim cana zêdeyî saetekî digirin. Mesela em sûretê însana ku em çêdikin filan nêzîkê saetekî zeman digire. Ji bo vê wê belkî em dîsa em bizîvirin gula îro belkî. Gula gul tire gula gula gul tine. Deka bê tişna dî em ê xwe ber tişna dî jî kin. Ana hêjê min niha di wek bêjin tekna me aveka me jî li vê derê. Bi taybetî ez hez dikim. Bêje kerem kin. Em hinek te nas bikin hêjayê min ji ber ku ez te gelek baş nas dikim. Yanî bira nebêjin ya kurd û ebrû. Wala kurd û ebrû ama pir li xweş li hev kirine. Tu ji Sêrtê ji eslê xwe. Te çawa dest bi vî karê kir ya? Wellahî ji zarokîtiya xwe ji xwe ez min resim çêdikir. Heta em hatim lîseyê jî ez çûme Diyarbekir. Li wê dê Güzel Sanatlar Lisesi min çar salê xwe xilas kir. Niyeta min bû ez ser resimê ez dewam bikim. Vê paşiyê ez hinga hatime unîversîteyê me got belkî Tiştine dî ez ez tiştine dî gerim heqete yanî min ji xwe resim bi çêdikir belkî deh salên pêve bûrî bû. Wê paşê min niyetê xwe li ser vê sinetê Îslam senetleri me kir. Li wê dê ewk bû xet bölümü ez çûma nivîsandina xetê li wê dê min elmî ev ebrû. Vê paşê ma bêjim carê insana digote ji ser vê sinetê digotine zuhurat sanatı yanî tişteke ku ne bi kontrolê min ho bê ne bi plan û programê bê. Heqet ya min jî bi çekî wilo bû yanî ji ber xweyî min dest pê kir û va nêzîkî neh sal a ez dewam dikim li ser vê îşê. Neh sal e tu dewam dikî. Maşallah kurdiya te jî fesîh e. Estağfurullah. Kurdî, tirkî, erebî, îngilîzî maşallah her tiştê di nav di dawiyê de ew kesên ku Garîp Ayî baş nas nekin yanî di vê hunera ebrûyê ji ber ku zaf dernayê pêşiya meriva. Kesê ku nas nekin di bi sûreta Van Gogh ku bi dinyayê belav bû, di nava rojekî de nêzîkê 10 milyon, 15 milyon însan di nava rojekî de temaşe kirin. Ev çawa Van Gogh, ew projeya Van Gogh ji ber ku heya niha yanî ev va neh sal e tu di vî karê vî xebatê dikî lê wek Van Gogh yanî ku ew jî ressamekî yên biyanî ye. Te çêkir û bi nav û deng bû. Heya niha jî te di nava Tirkiyeyê de te wêneyên sûretên yên navdar re jî te çêdikir. Selahaddînê Eyûbî, Îbnî Sîna gelek kesa te çêkir. Ev çawa ew qe nebû nav û deng û Van Gogh bû nav û deng? Em em karine halê wallah min jî bi xwe zehf fikirand ji bo vê meseleyê. Yanî em xwedî lê dernakevin? Barke yanî li ber çavê me zehf dixuye û weke tiştekê bi zehf ber çavê me bê ne bi qîmet e. Vêca me ji xwe re çêdikir û zehf kêm insana lê dimezand, li vê meselê dimezand. Ev mesela Van Gogh ji boî ji boî hemî dinyayê haqet yeke ku ji ji dosê resama yek e li dinyayê. Mesela tu bêjê Picasso, tu bêjê Da Vinci veya Van Gogh tê bîra mihov. Ji boî wê jî weke ku em ji mala hin ji her kesî yekî çêkine yanî her kesî ji xwe tiştek dît li wê li wê vîdeoyê de. Yanî çawa bêjim ti sinira wê nebû yanî heta bêje ji Afrîka bigire hemû dinyayê li wê kon li ser wê meselê zehf xwe kirine lê xweyî. Û vê paşê li Tirkiyeyê jî heqet piştî vê meseleyê piçekî wilo carekê dî ev mesele hate ser rast ya gotine heqet demekî li ser avê sûret jî têne çêkirin. Belkî ji hezar milyona ji hezar insana zehftir Xelkê meyl avêştine min, hatine atölyeyê. Zehftir piçekê xwe lê kirine xweyî ku dinya xwe lê kire xweyî wiha jî xwe zehftir xwe keyfa xwe ji vê ji vê hunerê re zehftir anîn. Belê. Ew atölyeya te li Stenbolê ye jî. Rast e. Ew navê semtê çi bû? Em dibêjin Cîbalî. Cîbalî. Erê. Cîbalî ew nêzîkê wisa Fatiyê wan dire. Rast e. Fatiyê ne wisa Fatiyê Emînê Balat wan dire. Maşallah dereka gelekî hunerê jî. Karê Osmaniya tê zanîn Ebru. Yanî di dema Osmaniyan de hem pêşketî bû ji ber ku hema di hişêm de hema ev maye. Yanî vê tenê Tirk û Osmanî vê çêdikirin. Wellahî em karin bêjin heqeten ev yanî Tirk û Osmanî zehf emeka we ser vê meselê heye. Bo wilo em karin bêjin ev xwe yê vê senetê ne heqeten çunkî ji bo wî xet senetî cihê wilo kirine. Mesela bi sala 1500 î Fatîh Sultan Mehmet gotiye mesela gotiye xulamê xwe gotiye mesela ew bikin werin em vê yaziyê yaziya Quranê em bênin ser rastekî. Li goriya yaziya Quranê jî ev seneta Ebrû sirf ji bo yî vê cîlda kitaba yan cîlda Quranê xweş kirine xweşik kirine dest pê kirine. Îro mesela belkî 50 çeşîdê vê sinetê heye li vê navê vê sinetê heye. Lê li dinyayê pêşiya me jî çêkiribûn hakikaten li Îranê çêkiribûn, Ozbekistan çêkiribûn heta em bêjin belkî beriya 10,000 sala gihatiye heta Çînê jî ev sinet. Lê em em kesin zan yanî xwe li Osmanliyê de xwe zehf zêde kiriye. Xwe xwe gihandiye vî wextî. Belê. Ev hinek amûrê me jî li vê derê ne mamoste. Em çi bikin? Niha Ebroyê de tekne av aveke taybet heye. Erê. Ev ê avê ev di sê roj e çend e saetê Şevê dê êvarê. Şevê dê êvarê de te amadekariya vê kiriye. Ca ez hez dikim em nîşan jî bidin. Niha boyaxê me yên taybet in Boyaxê me yên sentetîk in yên çi ne? Em sulu boya tenê dizanin hema wisa me binêre. Bêje hema. Sulu boya û qara qelem em dizanin. Ev boyaxê ku em çêdikin zêdeyî yanî ji ew kêne. Yanî ji nebatatan e, ji erd yanî weke bêje ji axê ye. Doğal yan siruşt in wisa. Rast e. Em sadece em em tiştekî dixine nava va boyaxa de ev ev dikê ev senet were ser avê bisekinê wa damla nekevine nav hevdû de û hemî qaxizê ve Bizelqê. Erê bizelqê. Em vê ziravê ev zirava heywana em dixine nava vê va boyaxa de. Ziravê ew ne vê ziravê ne sa tevî stranê ziravê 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 zirav ne ew e. Piçekî ne ew zirav ya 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 diya ev zirav em neke ku em dijin ola zira Ziravê me teqiya. Ziravê me teqiya. Ya jî qetiya. Tirsa qetiya mesela. Ev Ev ya heywan e. Erê ev tikê ku boyax li ser avê bimînin û Zehf bêneke xweş e. Yanî û heta ji te re çawa bêjim heta ez bêjê em zanin ku kultura ereba de ji ziravê xezala parfûma jî çêdikin. Allah Allah. Erê ama ya yê bizin û belkî mêşina zehf ne ewqa xweş e. Ev ziravê me heye, aveka me taybet heye, boyaxê me me got hene Erê. û biz heye. Erê ev biz jî sadece çubuk em karin tiştine dijî tabî em qulan dişkin. Lê ev bi va va û ka bi va demira em karin bi rismê xwe çêkin pê. Belê. Ka tu vîna bi dem. Esê vê dên dên wê kêş. Ka. Ca em tiştekî taybet em çêdikin. İnşallah. He? İnşallah. Em çi çêdikin? Me got îne em gul û gulîstana filan bi van îne ebrûyê de em van tişta em nabînin. Ev çi bêga? Ew çi nîdî? Bêga heta piştî reklama bêke em tiştekî dî çêkin. Ew niha ê ku pişt min jî dibînin ew van vîdeoyê ku pişt me jî di vîdeo vada de hûn dibînin ev jî karê Garîp Ayê mamoste ne ku vîdeo û ebrûyê jî cara yekemîn ew jî bi vê awayê bi kar tîne yanî bi awaya speed motion em bêjin yanî bi lez û bezê ku vîdeo dikin lez û bez ev van gok ew dibînin temaşevan jî dî ha Maşallah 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 Mesela bêne ze Bismillahirrahmanirrahim. Yani normalde evê bizê nîn be, yani vê avê nîn be, ev av normal av e. Ev av aslında piçekî tîr e çünkü Tîr e. Erê em ku em bibin em tiştna çêkin mesela em sûretekî tiştekî em çêkin em mecbûr in piçekî tîr bikin çünkü av nasekinê piştî xwe re. Mesela sûrekî dewam dike ji bo wî wilo em piçekî tîr dikin ji bo wî kontrol ema çawa mesela Tîrkirina wî çawa dikî yanî? Weke bêjin nîşasta. Nîşasta. Kurmancî çawa em dibêjin? Nîşasta yanî. Ew wek arvanê ye. Erê weke ervana em dixine nava avê de beriya rojekî em dikine ku piçekî ew bê. Belê. Halo tîr bê. Garîp Ay temaşevan ne jî ez bêjim ji we re Garîp Ay ew jî bi xwe xelqê Sêrtê ye. Di vê hunera Ebrûyê de jî li Tirkiyeyê em dikarin bêjin ku kesekî gelekî navdar e. Yanî pêşengên vî karî ye. Xwedî kêmaniya te nede hêja em. Tu çî dervayê welat jî ne wisa? Zû erê. Ku ev min te şopand li Çînê mînê xwe kore more kure tu xêr e tu çi wan re. Me xwe şaş kirim. Ew demekê meraqdarên wê derê jî gelek in di vê hunerê de ne wisa? Yanî ji te re bêjim bi Xwedê xwe zehftir xwe lê kirine xwe. Ya û giyayê dibêjin giyayê hewşê tal e. Wa. Ê me ji mesela me dibe ku ev. Erê erê wilo xebereke wilo rast e. Li ba me em qîmeta wî nizanin yanî. Rast e li ber destê me bê me nizanê. Yanî ev li va de zehftir tiştê halo mesela ji bo va hunera li va coğrafya li va coğrafya heqeten kêmtir e. Yanî li welatê Li welatê Ewropa, li Amerîka heqet em dimezên mesela ev vê pistê me tiştê me hene em dimezên ji ji dihî yek ji vê de ya deh ji Amerîka ne mesela. Yanî bêje ma bêje deh qetî ji me zehftir xwe dikine xwe yê tiştê. Alê re ev qedera vê kêlkê qedera me ye ka Xwedê mezin e heta heta wextekî dî tiştekê dî derkevê. Ev ê teknîkê standart teknîk. Ha tu çi standart min ra çê dikî? Qîma min nayê. Na estağfurullah. Ez ez me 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 dest pê kir ka me mezin ê çê ku dê ba. Hêje niha di vir de te dî malûm e li ser avê tu çê dikî binê ser avê yanî temaşeya nêja ev vê hunerê li ser avê tê çêkirinê yanî av û zanin ku diherike ca tîrbûna avê jî naxwe tîre ku ca boyax diçe û tê divê meriv şekil û filan bêvan divê ev tev hesabek heye. Erê wisa. Yanî hesabekî tu zanê ku nîv nîvî tu li nav de yî, nîvî tu zanê bê hesab a. Tu dibê tu dibê tu ji xwe re nebêje yanî ez ê ille hêzê vê tiştê çêkim. Ev av e yanî weke wek em bêjin tu piçekî jî dibê berdê ser qedera wê yanî. Tu piçekî zanibê çi derkeve yê ji xwe xweşik derkeve. Tu zehf tu dibê tu nebêje ille ka ez ê vê çêkim ez ê ille hêzê wê çêkim. Tu xwe wile zehf aciz nekê. Av Av li goriya te xwe zehf xwe nayênê ber te va. Ji bo wilo em zanin nîvî ku em bêjin îrada me hov tê de ya, nîvî em bê em jê dûr in. Yanî nîvî bê îrade meriva çê dibe. Rast e. Divê em çekî weke bêjin tesaduf, tevafuq. Nîvî diçe ser wî şeqî. Ya ana zanî ti. Kerem ke. Ti zav ew xeber didî. Zaf felsefe me xistiye. Na na binê ti zav xeber didî zanî. Kerem ke. Min te xeber didî. Estağfurullah. Çima zanî? Yanî sûretkêşiya sûretkirina avê yanî sûretekî meriv çêke, fotrafekî, resmekî meriv çêke ku meriv qelemê gelekî zehmet e, ca tu bi ebrûyê çêdikî. Divê ev ne tesadufî be yaw. Yaw em piçekî piçekî zehmet e heqet em dikarin ser resmekî ji va tişta belkî em zanibin belkî zehftir em karin tişta çêkin detaya çi tişta çêkin ama Ez zanim heqet ev dîsîplîneke zehf dibê nû e ji bo dinyayê. Mesela em bi resmî zanin lê hem ser qaxizekî veya em ser qumaşekî em bi furçê xwe em tişta çêdikin. Ev tişt heqeten zehf nû e ji bo dinyayê. Ji bo min jî mesela heqet wilo hêcan zehftir hêcanê didê min. Ez jî heta ji min tê ez divim mezênim ka yê gihê ku dê heta vêga em dibêjin wilo ku Ez xwe diceribênim sankî yanî. Vê paşê kayê gihê ku dê em ê me bînin belkî pêşiya me pas paşî me belkî tiştine zehftir bi qîmet çêkin. Îro em em nikan xwe bi zirtê xwe bi va tiştê ku vêga em çêdikin em bibêjin. Heta ji destê me tê em Ev dê mesela ez bawer im pêşengiya ku ji Ebrûyê Tiştên cuda cuda di awên cuda cuda de werin bikaranîn jî te ceriband. Mesela mînak wek xaliyê, niha mesela ser xalîçekê ebrû tê çêkirinê. Rast e. Newsa ser em bêjin ew wan fîgurên wan peykel heykela ser wan jî tê çêkirinê. Wekî din ser cila, qumaşa. Bo mesela muzîk xilî bûye bêje ji bo bi reklama weke te gotî ji bo moda mesela ev ji bo qumaşa tiştê wilo jî. Herî dawî tiştek hebû xebateke wisa hebû di ser awê modayê cila berga. Ez bawer im xebateke te wisa hebû ya. Yanî me ji bo Fashion Week ji bo Londra me çêkir. En son Tülin Şahin mesela ew li xwe kir tişta me çêkirî me li xwe kir. Me ji resamekî tarîhê navî Gustav Klimt mesela me ji wî çêkiribû. Haket Yanî zehf tişteke nû ye em xwe li her tiştê diceribînin. Ez jî ez jî meraq dikim heqeten yê gihê ku dê. Mesela em em me formekî me başlamiş kir. Divê me hesaba vî Okey ya tu men nikam te bo dil xeberdan jî. Na estağfurullah. Ne ne Ba pisportiya me xweş e. Erê erê na. Em zan. Me tiştê. Maşallah ev gelek xweş çêbûya. Divê ez vîna vim mala xwe yani wan qîma min naya. Ser serê. Niha ev resimên Ebru'yê jî ji ber ku evî karê li Tirkiyeyê gelek hin dikin. Çima pêş te naçe? Yanî mekteb tune ne di vî warê de astengî hene di vî warê de wisa bazirganî tune yanî aboriyê di warê aboriyê de kêm e. Yanî çima zaf pêş te naçe em kesan nas nakin? Birayê Huseyîn Bega belkî ji 10,000 însanî zehftir çê dike vî vî îşê. Em karin bêjin heqet zehf însana vêga bi dest pê kiriya. Lê kêmayiya vê meseleyê dizanê çi ya? Ev însanê heqeten genelde dibêjin alaylê yanî tu mektebê sinetê nexwandîn zehftir vê îşî çê dikin. Em karin bêjin çima çima ev li mekteba zehf ne yanî neçûye raserî. Em çima bêjin çima li güzel va güzel sanatlar lise li üniversiteye de liseyê de çima ev ders ne zehf zêdetir e. Saetê wê ne dû dirêjtirin. Ew hê kêmayîkeke mezin e. Lê tişta em zanin heqet zehf însana tevecuh daye vê senetê. Zehf însana xwe eleqe xwe pê kiriye. Yanî ji hênûka em jî yanî toplumsal olarak em jî ji hênûka vê fêhm dikin. Em em ez bawer dikim yanî belkî sê çar sala de ê ev meseleyê zehftir kevê nav ders û mufredata de. Belkî bê bölümek jî paştî înşallah. Belê. Ev em vê em vêna Tabii em qaza xwe deynin ser avê. Ji ber ku ew ê ew ku ve. Wisa ew ê Piçekî toz toz û moz û toz moz têne erê. Birayê Huseyîn Hevalê me dibêje vîna ji bo min e bis bîna xwe fire kin. He ketine yarışê de. Ket bi bi sebîna xwe fire kin. Ev neçin bisekinin. Ev neçin. Hevalê me hê re jî xwe ew nekin bisekinin. Em ê vê derê em ê em çê dikin bername em çê dikin bisekin vîna ev vîna ji bo min jîna ji bo min. Maşallah ka mamoste. Tamam. Ana hêje me vîna Ava me piçekî ziwa ye ji bo wilo qaxiza me xwe lê piçekî paçe. Wala gelek xweş çêbû ya. Wisa piçek ew dibe ha. Tamam. Ev gelek xweş bû. Sağ Ev ji ber ku me behs kir me got divê wek ew kê çênebe. Wek gulê filan bê wan çênebe. Hêjayê min. Niha ez jî weka ewan pêşkeşvanên ku ez ka ez jî dikarim çêkim ez wisa nakim. Çi ye mesela em zanî? Niha ê ku li me temaşe dikin. Gencên me, xortên me, piçûkên me, ew kesên ku karê resimê dikin. Mesela yekî kesekî ku karê resimê bike di vî warê de pêşketiye yanî bi şanstir e ji bo ku ew kesê ku qet dest pê nekiriye. Ku tişteke bi dilê xwe bivê çêkê gerçekten pêşgir e. Çünkü ew ka yanî karê çawa karê bi ser qaxizê çêkê belkî karê ser avê jî tiştekî bi dilê xwe çêkê. Lê însanê hîç heyata xwe de tu resim çênekiribê jî karê mesela ji xwe re va ev tiştê ku em zanin mesela çîçeka resmê çîçeka ew desenê ku me îlk me xistinê de wilo ew damlayê xweşik tiştê wilo karê bi dilê xwe çêkê mesela dîsa lê tabî kî vêga kêmayiya vê sinetê ye biçekî ji va sinetê dî zef ku eğitim nestandibe însanekî heqeten nikarê bi dilê xwe tiştna çêkê. Niha ev tekname em dikarin ser serê xebatekî bikin? Tabii tabii. Em dikarin serê xebatê kam em ew kê xwe bikin ez jî di vê navberê de Tabii ki. mesajên temaşevanan hatine ez hinek mesajên temaşevanan jî bixwînim. Hêjayê min ez hez dikim di piştê wek bêjim mesaja ez hez dikim tê tişkî taybet ji bo me çêkî. Çê dibe? Tişkî taybet çawa zanî? Çi ye mesela min? Kerem kin. Yanî em tiştekî çêkin. Ji wî em tiştekî dinê ava bikin. Ji wî em tiştekî dinê biceribînin. Çê dibe ev tişt? Tabî ki. Saet xweş. Ka ez binêrim kî mesaj şandiye. Erhan Eker mesaj şandiye gotiye fotoğrafek şandiye rehmetlî Mahmûd Axa siyasetçî û milletvekilê gotiye ji welatê Diyarbekir ji Farqînê fotoğrafek sûretek şandiye ji Twitterê. Xwedê jê razî be. Li ser riya xeta me ya WhatsAppê jî mesajê we hatine. Ez ê mesajê WhatsAppê jî bixwînim. Siba te bi xêr be Kekê Hisên. Karê Ebrûyê maşallah karekî gelekî xweş e. Garîp Ay ew bi xwe ji Sêrtê ye, ji ku derê ye Sêrtê gotiye? Pirstir e ji hatine ama. Wa nêzîkî nêzîkî şey Baxliyê Sêrtê lê nêzîkî Erûhê ye. Erûhê ye. Erê. Kekê Abdul Kekê Abdullah vîna ji bo te bû, me vîna ji bo te xwende. Elîf gotiye, Elîf Akar gotiye Kekê Hisên siba te bi xêr be, tirkî nivîsandiye. Ez li Îstanbulê me, mamoste dersa dide me dide kesan, yanî mamostetiyê dike dibêje li derekê. Hê vê kêlîkê me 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 ne dest pê nekiriye lê înşallah pêkî Paşê em ê çêkin înşallah tiştekî wilo. Ji ber ku ev karê Ebrûyê tiştekî wisa ye ku divê meriv wext jê re veqetîne. Erê Ne wisa? Rast e. Her tişt wisa ye ya, her tişt wisa ye. Mekan jî wilo yanî. Te derîkî te bi dest pê kir. Tu nikarî va tişta rake û carekî di deynê heqet ava xwe boyaxê xwe dibê tu li derîkî bed lênê û Ama yekser çênabe ev tişt yanî. Rast e. Ev hêjê em niha şeqekî çênabe. Ev me got ebrû ev niha ava me reş e. Na wala reş diyar dibe ya. Av av wilo tu xêlê me sadece qaba xwe îro me reş anî. Qaba qaba me îro reş. Ez vîdeoyê de ez zêdeyî ez ava xwe jî reş dikim. Çunkî ser reşê boyax zehftir dixwîn. Walla. Ta zehftir têne ber çavê me. Ya ev jî ceribandin e ne? Tu ceribînî deneme deneme de heta ku tê. Rast e. Maşallah. Rast e. Ev me got kesekî ku destî wî ji alê Ewkê ba ji resimê ba hebe xweştir dikare fêr bibe. Rast e. Evîna ew ku evîna çaye hêje em. Niha mesela ez li Îstanbulê dibînim ew kesên ku xetatê çêdikin xetê yanî nivîsandinê çêdikin gelek di waran de dibînim mesela yekser rit çêdikin û difiroşin. Erê. Di warê Ebrûyê de ev tişt pêkan e? Yanî rehettir e yan hêsantir e yan zehmettir e ev tişt? Yanî kesê ku ku ji bo aboriya xwe dixwaze ku ez bêjim dest bi vê karê bike yanî. A Birê Husên wala ez heta vêga min hîç min min îşekî xwe ser qaxizê min nefiroştiye. Ez yanî karê min hîç ne bi ser vê îşê ye. Ez zanim însan însana va tişta çêdikin ji bo yî cîltçiya ji bo yî xetata mesela dikine pervaz li dora xetê vê îşî. Tîcareta xwe bi ser yanî karê xwe bi ser vî îşî dikin. Lê heta vê gava 5-6 sala ez ser vî meslekê ez bêje ez weke ez qezanca xwe jî pê pê çê dikim. Lê ez bi zêdeyî ez vîdeoyê çê dikim. Mesela ev meselê ku me gotî mesela ser ser marşê ser cila tiştê wilo jî min zehf ceribandiye ez zehf ketime ser projeyê wilo de. Lê bi zêdeyî heta ji destê min hat min ew kiriya. Min ser vîdeoye, ser vîdeo projesî, ser reklama, ser muzîk klîba min kar min kara xwe kiriye. Belê. Ev jî yanî çawa bêjim mesela însanek ku çi ji xwestin hûn karibin çêkin ser avê. Hinek ên ê bijne ka hûn karine şirket loga me çêkin mesela ji bo kurumsal kimlik tanıtma xwe tiştekî ji te xwazin. Tiştine wilo wilo berve tên mavkarê yanî Ser qazancê me karê tiştekî baş bike. Di warê hobiyê de jî me helbet me dikare vî karê gelekî baş bimeşîne. Yanî hobiyeka gelek xweş e. Weka kaşûnê, tu dî kaşûn yanî qayaqê. Erê. Wisa biha ye ev jî? Na. Yanî em em bêjin yek karê kêm jî karê vê çêkê, zêdeyê zêdeyê mesrefê jî karê çêkê. Yanî ti kes dibê çavê xwe jê netirsêne çunkî Ji zêdeyiyê vê mesrefê xelk ji ewkê ditirsin. Ya dibêjin em ê vî îşê me çêkin, yê mala me pîs bê, yê me pîs bin, yê nizam marşa me pîs bê. Walla cih nîne li mala me filan bê van deka hinga ku rojekî em atolyekekî bînin em ê xwe dest pê kin filan wilo ew tavêjine paş. Bi zêdeyî însan ji wê ji wê xwe jê ditirsên, ji wê îşê xwe ditirsên. Nexwe mesrefa wê ne zêde ya, ne zehf a. Em vêga heta ji me tê em hêdî hêdî em herfekî, herfa erebî em tên dibêjin ji bo wî vê herfê. Waw. Vav dibêjin yanî ji zêdeyî ve dibêjin en herfa estetîk li Quranê de ev herfa. Û şeklê wê diecibên weke weke zarokekî li ûrê diya xwe de. Ev xeber ji zûveyî ve wilo digotin. Min jî hinga me eğîtima xwe ya ser xetê min stand. Min jî hingî me ev tişt min dibihîstin. Vê cevê paşê hinga ez min bi dest Ebrûyê kir. Min diva ku tiştekî tişta ez zanim ez pev e ev bênim ba hevdu. Vêga mesela me bi dest pêkî kir em ê çine tiştekê dî ji vê dê. Hevalê me û dikarin wisa jor da tenê jor da bivînin ka em jî em wisa baştir em bivînin. Çê dibe? Niha ew ê bibe şeklekî din ê. Niha wawa me gelek xweş xuya dike. Em ê niha vê wawa heyf em ê xira kin. Yanî xirabûniya vê xweş e heqet çimkî em zanin weke qaxizekî nawlebekî ji zêdeyî emrê qaxizê zêdetir em zanin ser dinyayê vîdeo senatî dimênê. Belê. Ji bo wî wilo em xwe ji ewkî nakin. Em xwe ji wê dê dûr nakin em çiqas xira kin em em karin xira kin çimkî qeyda me li vîdeoya me de heye ne de wisa. Mesela em me bi vê dest pê kir em ê vêga em ê çine tiştekî dî em ê çêkin. Çawa em tişta zanin ku nava. Û rêtiya xwe de em halo dixwîn mesela em ê hêdî hêdî vêga em ê mezin bin, em ê mezên ku yê ê weke sûretek jê derkevê. Heqet ez ji we re bêjim mesela ev sinat ji zêdeyiyê sonuca wê, sureca wê zehf qîmet a. Yanî em karin ji bo kujan sinetê vê tiştê bêjin. Ama ev ji bo te wisa ye yan ji bo ji bo ew kesê ku vî karê dikin? Ez dibêjim. Ji bo mesela ji bo me temaşekirina me dawiya vê karê hin baştir e. Dawiya karê. Dawiya dawiya vê îşî dawiya vê hunerê yanî mesela encam çi dibe? Wê ji bo me baştir e yanî ji bo min yanî. Ji bo te belkî pêvajo be sirocayê be. Hem hem ji yê çêkir yê çê dikê re hem yê seyr dikê re. Weke ku muzîkekî tu çawa hem tu tu lê bidê hem tu lê bihesênê. Wilo ew dike yanî ji hevdû re ji hevdû re xweş e dikarê wê sûrecê sûrekî taqîb bike weke muzîkekî. Belê. Hêdî hêdî vêga ev yê çê. Binê hava havalê me yên niha ê ku me temaşe dikin her kes niha dibêje ya wila divê em jî yekî dixwazin yekî dixwazin yekî dixwazin tevek bûn ce ew. Temam beleşçî meleşçî hatin bû mera serê me. Lê te negotane tê vê dê min ji xwe ji xwe bê xweyî bane ew ê. Hevalê me yê ajansa Zazakî jî dibêjin wala divê ji bo me em ê li ofîsa xwe me dalaxînin. Niha ev ew wawa me bû cenîn ne wisa? Erê. Niha hêdî hêdî mezin dibe. Ew gelek xweş xuya dike ya. Ya wallah ez hema ez jî hez dikim ez ez ji te bistînim hema ez jî xwe têxim navê. A tu jî dibêje ez ê çêkim na. Sê me xeber neda hevdû lê bê bê kêlîkê. Kurekî me çêbû. Tu bi Xwedê kî? A wallah beriya du heftiya. Wey Xwedê bihêle înşallah. Te nav çi danî? Me navê kire Deniz. Deniz. Em bi hevqa avê re em dest pê dikin. Me got kam navê? Ne Deniz. Nav li dinê be înşallah ya. Ev du heftiye. Erê eva du heftiye me bûrî. Niha ana têr radzê têr digirî digirî ana bol bol digirî ana. Bol bol şorê digirî dengê xwe dikê xwe fêhm dikê. Allah Allah. Em jî dîlokî dihesên. Ew pisîkeke te okey ew pisîka pisîka pisîkê te hene? Na wala pisîkê min. Te çi kir ji pisîka? Zarok çê bû te rahmet? Ço na wala ço rahmet. Hatine rahmeta Xwedê. Pisîkê mamoste Garîp Garîp Xoce Pisîkî wî navdar bûn lê Îstenbolê em li ba hevdu bûn. Em çiqas çûn ba wî ama pisîkî wî ama dihatin ba me. Erê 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 erê. Ne zehf hej misafirin Na na gelek ji hez misafirat dikin ew ji Ebrûyê re jî yanî mûyê pisîka jî ne ew qe baş e yanî ji ber ku difire ne wisa. A wala lê zehf dilê min ser we tiştî me nikarî bibavêjê. Ev bû tu deniz çê dikî ana yan ama ev ji deniz ji deniz bi paşiya pêşiya. Maşallah. Em karin vê jî vêga bênin ser kaxizê. Tam sadece lingekî dî çêkin vê dê mesela. Heya niha me got her tim ebrûyê yanî bi gula bi çîçeka çêdikirin ev vê projeya ku li ser ebrûyê tiştekî din tê dikare were çêkirin ev çawa derketiye bi rastî ev yanî tamam te ceribandiye yanî ka bifikire tiştekî ku wisa tune ye meriv yanî meriv vî karê baş dizane lê meriv nizane ya meriv Ew ê tişekî wisa derkeve, ew ê vî tişê wisa pêkan e, ne pêkan e. Çawa wisa derket te? Çawa ku ya wila sûret divê em serê çê bikin? Sêna bi pêşî jî mesela xelkê digotina çi ya navê digotina mesela ya çima hema çima hûn lalê çê dikin hema ille. Dije xwe yek çê dikirin hani bê eyb hani dij distê wan nedihat vije digota ji me re işte lale zehf tiştek e qîmet e. Qîmet e. Wilo bi mane pê dikirin dikirin vije dîsa jî vije xelkî zehf ew gotibûn digot kay kengî ev laleyê xilas bê. Hema tarû lale çê dikî. Mesela min tiştê her dibihîstin ya lê wekî kê ez ne ez ne ser vî karî bûm lê vê paşê hinga ku me dest pê kir me mezand ku bêje ev xeber hingî gotine vije xelkî jî bawerî vê xeberê kiriye. Yani ew xeberê ku dibêje yani gotine wala çê nabe ev çê nabe ew çê nabe her kesî jî bawerê vê xeberê kiriye ji tu kesî xwe neceribandiye. Bi ceribekî me me dît ku ev hemî tişt têne ser avê. Çê dibin. Çê dibin vê paşê min jî hema bêje her proje her firsat min ji xwe re ji bo yî ceribandinekî min dikire weke firsetek ji min re bê. Belê. Heta vêga jî Xwedê heskî belkî. Vê yanî paşê zêdetir tiştine xweştir werin ser avê. Belê. Vêga heta vêga me ev ceribandina. Belê. Em vê Evîne tamam. Erê. Em navek lê deynin. Heta heta me jî bikin. Heta em çawa bêjim çi dibêjin tê navê vê dê. Ha ev. Navka bebekê? Erê navka bebekê ji em çêkin. Çimkî ev ev rengê me li dora wê me se me dîtîn jî weke zarokekî wirê diya xwe de bê. Tamam Hüseyna. Em bên ser kaxizê vêga. Ev kaxiza em deynin ser avê jî mesela ne ne tişteke zehf özel yanî ne em karin her tiştî deynine ser avê em çêkin. Yanî bêjim Ez hema li vê taniştê mesela ez distê xwe deyme ser avê, evê jî hê bi distê min bibê. Yanî aslında tê bi her her tiştî ve pê ve dibê. Em karin bi qumaşa ve mesela bi cila ve jî em karin vî mes vê senetê bînin. Rakirina vê jî ne mesele mesela tu radikî ew jî rehet e ne wisa? Erê em karin mesela ew bikin jî. Ez rakim. Ji bo ku em bibin zû zuwa bibê. Hisêna bi kerem ke. Piçekî pê ve bike. Ha. Tamam. Mali ava. Ama çi ye zanî mesele? Kerem ke. Mesele mesele vî hunerê meriv awsa ya subhanallah. He gelek xweş çêbûye ya. Awsa bikin. Allah nekene kuro. Walla gelek xweş çêbûye. Ka wêne. Malet ava. Ka wêne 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 wêne. Ka divê em yekî dijî çêkin. Denê ser wê dê. Ka se. Cîne ma mal maleke. Ha. Ceka. Hevalê me dê ew jî dibêjin divê em tiştekî wisa taybet em çêkin. Ev ne taybet bûn yanî. Taybet çi ye zanî? Hevalê me taybet ji wan re çi ye zanî? Lale, çîçek û. He, wan dixwazin. Ev e yanî. Wilo van evan vanê ku vê hunerê me êndî me me got me vê hunerê êdî me me pêş de bir. Bi saya te, bi saya te me pêş de em çi çêkin? Em ê em ê gulekî çêkin. Hadi em gulekî çêkin. Tamam. Ma me Ebru'yê çêkire divê em gul jî çêkin yanî sedê Erê sed me divê. got me got ev çênakê lê dê me mecbûr e. Em vê reqlê vî rengî. Ka hava nîzîk Ser bikin avê. ev ev gelek xweş e nîzîkiya wê. Ez jor de bivînim. Me birayê Huseyîn re me pêşî me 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 zef îş me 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 zef kar me bi hevdû re me xilas kirin. Belê. Me projekek zef xweş çêkiribû. Belê. Navê programa me Damlayan Tarîh bû. Damlayan te me Wî wextî TRT de bû dîsa. Erê ji zêdeyiyê ji zêdeyiyê seh seh sûretê insana me çêkir ser avê. Belê. Di nav wan sûretan de her wiha sûretên yên navdarên Kurd jî hebû wek Selahaddîn Eyûbî me çêkiribû. Rast e. Ew ku na Farabî hebû, Îbnî Sîna hebû. Ew sûretên gelekî zehmet in ji ber ku yanî bi milîm milîm, santîm santîm divê baş were çêkirinê. Rast e. Çima ne şibihê çênabê? Ne şibihê. Niha mesela ez hez dikim ev niha mes te pêşî te şîn bi kar anî. Dû re te spî bi kar anî. Dû re te spiyê xwe piçek gewrtir kir. Evê yanî rêzek vê heye? A em. Yanî mesela te niha tu li gor Keyfa xwe yan jî li gor çi sîstemê planeke ye ne wisa? Rast e. Mesela me me bi rengê ew tarî me me bi dest pê kir. Me ço em hêdî hêdî hatine rehniyê. Me diva ku em li vî şeqî em bikine ku çiçeka ku me çêkir sadece were ber çavê me bi zêdetir. Ku me tam tersê wê çêkir. Dîsa perspektîf ew tişt hene ne wisa? Rast e. Yani ber çavê Kompozisyon, estetîk perspektîf, estetîk. Rast e. Bi dilê min hove lê dîsa jî tiştê wilo Zehftir îş bi qîmet dike. Zanetiya tiştê wilo îşê me zehftir xweş dike. Em hema bêje em em me me çi çêkiribê me me bi damlakekî me dest pê kir. Weke weke wekî îlkahnê me tişta çêkir weke dibêjine alem jî bi bi nuqtekekî bi dest pê kiriye hatiye Tu ev dinya çêbûna, ev hemî gezegen ev bi noxtekî dest pê kiriye. Em dijne weke Ebru sanatê jî weke wilo tişta tifikirênê mov, tênê bîra mov haqeten. Em çi çêkin? Em bi damlakî dest pê dikin. Vê paşê hêdî hêdî tê dibe insan, tê dibe çîçek veya çi em bivin em çêkin. Mesela me vê me dest pê kir, em ê çine vêga xine Tiştekê dî. Subhanallah. Li ser avê û hunereka bi vî rengî. Ev ew kî vîna heye kesekî ku wisa em bijin di warê Evrûyê de navdar di dîrokê de yanî. Wala em tişta zanin zehf ji bo tarîx çavê jî zehf kêm bilgî li destê me de ne. Mesela em nizanin kengî li ku dê kî çêkiriye ev pêşî. Mesela tiştek wilo negihatiye me em zanin belkî ji hezar sala zêdetir e. Lê em nizanin kengî çawa insana dest bi îşî kiriye. Yanî son li vê li vê yanî sedsalî de em zanin xetatek navî Necmetîn Okyaya wî mesela hinga ku xetê xwe çêdikir ev sinet çîçek pê kirine. Yanî ne ne ji zêdeyî sedsala em zanin ev sinet bi çîçeka veya. Ji hênû hênû Ev tiştê halo çêkirine. Beriya vî vî meselê zehftir mesela sadece ev damleyê me dîtîn çêdikirin wa bi wa qaxiza jî ew dikirin zêdetir weke cîldê kitaba çêdikirin. Ya Allah. Mesela me xelet kir ev der lê dîsa ne zor e em karin wê jî bixine tiştek. Wek silgiyê he. Yanî em karin rakin, em karin bizivirên. Tiştê dijî. Erê mesela em karin bikine ew kekê dî. Lê tiştekî vîna heye, tiştekî ku çêbibe careka din wek wî çênabe. Ne wisa kopyaya wî tune ye evî Rast e. Yanî ev hemî ser hemî ev tişt xêzkirinê ser bi xwe ne yanî. Dibêjine wextekî xelk mesela ev fermanê ku çêkirin ser ser ebrûye dinivîstir. Mesela digotine deqana ti kes Nikar bê vê fermanê Allah Allah. değiştirmiş ki çünkü ew ji wê ebrûyê parek li wê dê dihiştin. Nîvê pereyê serê fermanê ast dikirin. Dikirine ku ti kes nikarê carekê dî. Di dema Osmaniyan de ne? Erê rast a. Ev Osmanî di di vî karê hunerê de em dibînin mesela ev te behs kir te got xeta zêde wisa li rûpelên Quranê mesela dora wan xemilandina wan evî karê gelekî tê kirinê. Ji xeynî wî jî îdî em me got Di jiyana nûjen de jî wek teknolojî ku dikeve jiyana meriva em tiştên nûjen jî dibînin wek di ser potika tê çêkirin, ser cilûberga tê çêkirinê. Ew ê here kurê heta ku derê vî karî here? A wala ez bawer dikim. Yani tiştên nûjen ew ê çi derkevin? Na mesela te tekna xwe de te boyaxa reş jî te bikar anî. Ev jî tiştekî nû bû yanî. Rast e. Ez derdê min ew ka biçekî ez dibim em dibêjin senet weke îletişimê ye yanî heqîqeten ev jî zimanek e li heyata me de. Ez dibim zêdeyî bixim ser sînemayê de, bixim ser anîmasyonê de. Heta ji destê min werê ez firsetê wilo digerim, ez xwe li ber tiştê wilo vedikim. Vêga ev wekîlka hinenga ku me ji vavê guherandina bebekekî jî me tiştekî wilo me diceriband aslında me alternatîf anîmasyon me lê dimezand. Ez ji bo min yanî weke hedefekî ye ji xwe re ku ez bêjim heta ji destê min werê ez dibim zehftir bikime bi zimanekî senetekî dî ez bênim ser lê insan insan çeşîd in mesela dewletekî dî tê hew dimezêne insan nedî xwe li ber tiştekî dî vedikin vî tiştî zêdetir dikin derekê dî mesela vêga mesela bêje ber hişê me zehf ne tişteke belkî zêde ye lê mesela duvar qaxidî çêkirina li Îngiltere şirketekî. Nawla jin û mêr hal û tiştekî halê çêdikirin ve zehf heqeten xweş çêkirina. Sadece duvar qaxidî. Yani sinetên cuda cuda jî bi vê awayê tên çêkirine yani ne Aynen wilo. Her kes tiştekî ji xwe davêje serê û lê zêde dike. Em hatin sona wê vêga. Em ê Mamostê me, mamostê me. Kerem ke. Mamosteyê me dibêje navê xanima min Nurgul e dibêje divîna wek diyarî bide min. Hêjeyê min wisa diyarî wisa çênabe bîna xwe fireke. Mala te ava sax be. Bîna xwe fireke. Ma saeteke ser û guh hiş neh sal niha emeka neh salê di vî de ye. Hema wisa çêdibe xêr e. Wisa çênabe. Em qebûl nakin vîna yanî. Divê em em berdêleka vî hebe yanî. Berdîl wala tu bêga tu xê arişê de berdîlê em nikarin derket. Na na ser çavê min ser sema henekê xwe dikin yanî lê ama tişkê dêne pêş ama. Gula me çêbû wextê me jî hindik dimîne. Tamam hema em qaxisê xwe bênin vêga. Em qaxisê xwe bînin. Rast em deynî serê em ê mezin ka çawa dîsa Ya Allah. Wala gula me jî wallahî me yanî min digot em gul çênakin lê me gul çêkir gul jî xweş çê. Me got bila xebera me jî bila zehf nebe. Na asas bê. Na na gula me jî gelek xweş çêbû. Aslında semazenek hate bîra min lê wextê me ku Semazen. Em ê tiştekî wilo jî Nawa di sê deqê me maye. A di sê deqe belkî zehf kêm e ji me re. Wisa. Rast e. Tamam. Niha deqe lê çêdibe me hinek dirêj kin. Divê semazen çêbibe. Tamam em ê Ya Allah. Em ê em ê piçek lez lez em ê çêkin. Tamam. Ya Allah. Ev jî derket. Gula me jî gelek xweş e maşallah. Ah. Destê min baba jî nazelqe ya pê zelqê nîçûye nasa. Rast e. Ev jî gelek xweş bi. Kat bide min. Em ê vê deynin erdê hema bêje. Seydayê min kap sekin. Ez vêna ez vêna deynim dereke wisa bi emanet. Mamostê me bira nexeyde. Bira nebêje ya wela we çû gula min nevî çi ye danî dereka dinê. Ha semazen me got em ê çêkin nasa. Satin. Me got hunera ebrûyê ew kesê ku qe çê nekiribe ew ê çiqa da çend demî de ew ê hîn bibe çê bike. Li gor kesa ye tabî helbet. Wala li ber çavê min ber çavê min weke rojek di roja ya. Ema vê paşê ku tu bi vê xwe ji xwe zêde bikê zehf zehf îxtiyacê pratîkê dixwazê. Gerçekten bi zêdeyî dibê însan xwe biceribênê, zêdeyî dibê çêkê. Belkî salek di sal ji vî îşî re tam yê xwe karê xwe biedilênê. Belê. Lê ez dibêjim rojek du rojî dema fêm dike çawa ev sinat çêdibe. Tikî ji te re bêjim hê tu çênakî jî hevalê me. Ha xwe dikine xwe yê. Ez zanim. Hinek hene xanima wan ji mesela Kekê Îbrahîm. Ji wa ceh bûne mekî. Ya tu dî di kultura me de wekek heye dibêje tu ji ku derê? Ew dibêje ya wala ez derek xerîb dibêje mesela. Dibêje mesela dibêje ez Îstanbulê. Ya kurê tu Îstanbulê kuro bavê te wana tev ji Diyarbekir ji Batmanê ya dibêje em dizewicin ew ku li ku derê be yanî xanim mala mala xanimê me pardon. Goka mêrê me. Li ku derê be ew meriv ji meriv ji wê derê ye. Erê weke Gotineka dijî tabî helbete ew dibêjin ku dije tu ji ku derê dibêje hê ez nezewicî me. Erê. Gotineka wisa jî heye. Rast e rast e. Hê hê welat nediye hê bajar nediyar e yanî. Tu dibêje yanî xweyê her kesî heye. Xweyê her kesî heye ca. Xweyê wa bêje belkî dixwazin. Tabî her. Ne cê wa ye. Na na. Rast e. Dışişleri İçişleri Bakanı tev dixwazin. Tabî. Em nikan em nikan em erza xwe li erza hevalê xwe bidin. Hava Ana ana semazenê çêdikin wisa. Rast e. Semazen her wiha li Konyayê gelekî em bêjin nav û deng e. Di vê navberê de ev min dema ku em ê werin bê bernameyê çêkin min hinek lêkolîn kir ya min got ka peyaseyek heye di warê ebrûyê de yanî peyaseyeka çawayî heye. Gelek mesela komele, dernek, şexis nav nav mektebe de unîversîteyan de jî beşeka bi vî rengî xebateke bi vî rengî dikin. Yanî di nav mesela Halk Eğitim Merkeziye de, perwerdeyên gel de mesela vî karî dimeşîn lê destpêk in yanî. Rast e. Kesê ku xwe xwe bixwaze xwe bigihîne mesela li herêma me jî wisa zafî dera heye ev huner. Me hez kir ku îro em bi taybetî vê hunerê em ji we re pêşkêş bikin. Kurdê me, dayikên me, bavên me, xwişk û birayên me her tiştî xweş heq dikin. Bi rastî me got bira vê hunerê jî nebêjin ku vê hunerê tenê wek bêjin ew kesên navdar, kesên ku paye bilind, kesên ku di warên baş de ne dikin. Kurd jî elhemdulillah êdî em vî karê gelekî baş dimeşînin. Semazena me jî hêdî hêdî çêdibe. Maşallah. Piştê ew kê piştê bernameyê hevalê me ew li vir kom bibin ez niha bi ji we re bijim hevalno her ew ke em fiyetek deynin bira evana ok nekin yanî her ew ke em bijin sed lire sed lire zaf e. Valla na wala kurtarmışlar. Em ê ba Na wala kusura. Em ê bazarekî deynin. Dibê tu vêga erê ew ka haqê pazarlıqê ji vêga vêkê hebe em zêdeyî bêjin deqena paşê bêjin. Memnûn vana ew kin yanî tedê zaf tune ne wisa bêjin. Hêjayê min mala te ava ya destxweşiya te dikim tu ser çavê min hatî ser serê min hatî. Te min nişkand te hatî min telefonê te kir te got ser çavê min ser serê min cî di nav vê kar û xebatê de te wext jî ji me re veqetand. Ku projeyeka te di pêşerojê de hebe dîsa ez hez dikim te bikim mêvanê xwe. Wisa projeyeka ez bawer im projeyê te gelek hene li derveyî welêt. Şükür Xwedê re zehf heqeten eleqa Eleqa heye ji warê Nebrûyê re ne wisa? Erê wala. Lê tişkî ji te re bêjim yanî ev vî karê hunerê, vî karê Ebrûyê heya niha min got ya destpêkê de yanî her tim Yanî ev gula çêdikirin, laleya çêdikirin, çîçekan çêdikirin, tiştên ku bêmane çê hate çêdikirinê. Evê ewka em bêjin ya Ebrûyê jî piçek sa qedr û qîmeta wê yanî hema tenê gule û lale bi vê awayî dihatin nasîn. Lê niha wî jî dibînin temaşevan nehêja ku êdî rê û resmên cuda cuda tên çêkirin niha wek semazen semazenên yên dua ku îlahiyê dike ew çêdike. Hêjayê mala te ava Xwedê ji te razî be. Mala te jî ava sax be. Destxweşiya te dikim. Ez bawer im ev ez bawer im ev xilas bû. Erê hema em dikarin vê kêkê hevqasî berdin. Em dikarin wisa bikin. Hevqasî berdin rast e. Destxweşiya te dikim. Xwedê ji te razî be. Mala te ava. Ez destê te bigirim. Te zeîf jî bûyî ya. Erê wela ya. Zaf em zaf dişuxulin. Da zaftir karê me. Ser serê min ser çavê min re hatî. Tê silavê min ji dayika zaroka re bikî. Ez tême çavê xwarzî birazîkê xwe jî. Ser serê min ser çavê min. Ser serê te neşê Xwedê ji te razî be. Belê temaşevanên hêja îro bi hunermend Garîp Ay re me bi taybetî hunera Ebrûyê me ji we re pêşkêş kir. Hunereka çawa ye? Vê hunerê kesê ku Kî dikare çêke? Me behsa vê yekê kir. Tiştên cuda me li vê derê çêkir ku êdî vê karê ne tenê Tirk yan jî ew kesên ku di warên gelekî baş de, aboriya wan baş de çêdikin, êdî Kurd jî elhemdulillah di vî karê de gelekî bi serkeftî ne ku hunermendekî gelekî nav û deng e, Garîp Ay jî ew jî li dinyayê de nav û deng e. Vîdeoyê wê jî hûn dikarin temaşe jî bikin. Me xweste ku em hunereka bi vî rengê çêkin. Heftiyeka din roja şemiyê dîsa me li gel hevdu bin. Heya wê hingê bînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.